Evar başvara havalên nijam careketin bi hev rihnin ev îro bû bernameya me ya duyem li ser YouTube'ê li ser kanala me YouTube'ê ya Kurdî Kurmancî em bi weşane zindî dikin û em ê hewl bidin ku weke destpêkê de dibêjim. Ana her rojê çend kes tên lê demê pêş ez bawerim wê zêde bin. Hin kes jî henin paşê li temaşa dikin. Em ê hewl bidin ku heftê çend roja li vê derê li vê kanalê weşana zindî bikin êvara bi taybet van saeta ji ber ku van saeta gelek kes li nûçeya dinêre van saeta gelek kes dixwaze ku li roja ve binêre ji kar diçin û dixwazin ka binêrin çi bû çi qewmî. Em ê hewl bidin ku Rojava Kurd û Kurdistanê ji were ragihînin niha li ser TikTokê jî ev vekiriye ev weşan ê ku li wê derê ne dikarin werin YouTube'ê ê ku li YouTube'ê ne jî dikarin pirsê xwe binivîsin niha kes tune ye. Lê em ê dest weşane bikin ez hêdî tiştek dixwazim bêjim ji were bêjim hem hin agahiyê bidim hem jî li ser wan hinek şîroveya bikin û yê ku pişta jî dikarin temaşa bikin ji xwe wê temaşa bikin û hewl bidin ku li wê derê parve bikin hevzo agadar bikin. Niha îşev mijara me ya sereke em ê berê xwe din Başûrê Kurdistanê û li wê derê rewş çi ye bira dostê bi taybet jî li derdora Sêdekanê li Goşînê di navbera Xinêrê û evê de ye Sêdekan de ye herêma Bradostê ye şer derketibû îro pevçûn derketibû şer derketibû. Rewş çi ye ev şer çi qas dewam kir niha rewş arame ne arame zêde agahî nînin. Eger şer dewam bikire mümkün e ku niha me hinekî tiştî dijî bîsta lê werxuye ye niha ku hinekî alozî sekin ye lê ji ber ku pedekê şevê din roja sêzdê îlonê bi şev sêzde û çardê îlonê bi şev qasî di sed wesayît leşkerên alavên leşkerî hêzên çekdar û çekên giran şand vê herêmê û li vê herêmê dixwaze bi cî bike. Sedema wî çi ye? Çima dixwaze li vê herêmê bi cî bike? Ji ber ku ev herêm ji xwe ji berê de bin kontrola pedekê de ye. Niha girêdana vî ya gerîleyê PKK HPG çi ye? Partiyên Rojhilat ku Îran zextê li ser wan kir û pedekê jî zextê li ser wan kir evana mecbûr man çekê xwe dînin girêdana wan bi hevdûra çi ye? Em ê hewl bidin ku li ser vê meselê rawestin. Şevê din pêşî ji Rojava jî hin agahiyên ez vî jî bêjim piştrazê bahs bikim şevê din pêşî roj nivîsê ev dîmen belav kirin di van dîmena de derket holê ku yani roj nivîsê de dîmenên di sid wesayîtên konvoyek wesayîtên leşkerî ku pedekê ji deşta Herîrê û ji deşta Heyatê şandiye herêma Bradostê weşan. Deşta Herîrê nêzî Hewlêrê ye deşta Heyatê jî di navbera Barza herêma Barzan û Xakurkê Xinêrê de ye. Xakurkê Xinêrê de ye. Her du jî deştên pir mezin pir firehim taybet deşta Heyatê pir girîng e deşta Xakurkê deşta Heyatê gelî Alîbek Barzan û berbehdînên ve mirov diçe ji li wê derê beriya niha çend bar jî di cara di komên gerîla ketibin kemînê û hê jî agahî ji wan tune niha piştî ku pedek roj nivîsê ev konvoya leşkerî ya pedekê weşan pişt ve NRT jî دوای ئەو ڕێکەوتە ئەمنیەی لە نێوان دوای ئەو ڕێکەوتە ئەمنیەی لە نێوان دەوڵەتی عێراق و ئێران کرا لە ماوەکانی ڕابردووە لەسەر چەکردنی حزبەکانی ڕۆژهەڵاتی کوردستان دیارە لەو چەند ڕۆژەی ڕابردوو حزبە کوردیەکان حزبەکانی ڕۆژهەڵاتی کوردستان لە سنووری برادۆست و سنووری چۆمان کەوتنە جوڵەوە بنکە و بارەگاکانی خۆیان لە سنووری برادۆست و لە سنووری چۆمان چۆڵ کرد و سەرجەم بنکەکانی خۆشیان دوای چۆڵکردنیان تەقاندنیانەوە و تەواو خاپوریان کردن دیارە دوای چۆڵکردنی ئەو بنکە و بارەگایانە ئەمڕۆ ئێوارە و تا شەویش تا بڵێن هێزێکی زۆری پاسەوانی سنوور بە چەکی قورسەوە بەرەو برادۆست ڕۆیشتن بە پێی زانیاریەکانی دەست NRT کەوتون بۆ ئەو شوێنانە ڕۆیشتون کە پێشتر حزبەکانی ڕۆژهەڵاتی کوردستانی لێبووینە ئێستا ئەو شوێنانە تەواو چۆڵبووینەوە ئەو شوێنانەی کە پێشتر بارەگا و یاخود بڵێ شوێنی مانەوەی حزبەکانی ڕۆژهەڵاتی کوردستان بوون ئێستا تەواو شوێنانە چۆڵ بووینە و ئەمڕۆ هێزێکی زۆری پاسەوانی سنوور بەرەو سنووری برادۆست بەڕێکەوتن بۆ شوێنگرتنەوەی ئەو شوێنانەی یاخود Belê ev dîmen jî şevê din bi şev NRT televizyonek mezin li Başûrê Kurdistanê nûçeya diweşînê û bi bandore pir tê temaşe kirin
NRT jî dibêje ji ber ku di navbera Îran û Iraqê de û Hewlêrê de peymanek hat çêkirin, li gorî vê peymanê jî lazim e ku Partiyên Rojhilatê Kurdistanê dev ji çekê xwe berdane ku Nêçîrvan Barzanî jî got em girêdayî vê peymanê ne û Partiyên Rojhilat ev peyman pêkanîn, yani sê Partiyên Rojhilat ev peyman pêkanîn û bi zexta pedekê çekê xwe danîn çûn Hewlêrê. Yani ev partî jî Partiya Demokratê Kurdistanê Îran, PAK Partiya Azadî Kurdistan û Komela. Yani evan her sê yan jî çekê xwe danîn çûn Hewlêrê. Niha ev her sê partî jî vê mintiqa ku em behs dikin herêma Bradost li hin deveran ew jî tê gotin ku hebûn. Yani bi taybet jî li aliyê berbizina li xeta sêdekan û goşînê berbizina li van dere ew jî hebûn tê gotin ku pedeke ji bo ku ciyê wan jî tijî bike û ji bo ku sînorê Îranê biparêze ne li dijî Îranê, yani ji bo Îranê biparêze ev hêza şandinelê ev nakeve serê merov sedem PKK'ye werxuye ye ji ber ku îro saetê sibehê de saet 4:30 şeveqê de ji xwe nûçe hatin weşandin ku şerrek derketî hêzên PKK êriş birine ser mewziyên gerîlayên hêzên parastina gel û şerrek derketî ev dîmen jî hat weşandin. Bele dîmenekî Kurd bû hat weşandin ji malpera Senger ya Telegramê ev dîmen weşandin û hêj aliyê HPG û PKK ve divê meselê de daxuyanî nehatî dayin. Yani werxuye ku ihtimala sibê HPG daxuyaniyê bide ji ber ku HPG rojane daxuyanî dide û behsa şer û êrişê ku li başûr hene bi taybet dike ew ê HPG sibê daxuyaniya xwe de behsa vê meselê bike ka rewş vê dirê çi bûye çi nebiye. Niha hinekî vê herêmê dixwazim we bidim naskirin û piştre jî çima PKK ev hêz şandin wê derê dixwazim bersêva wê pirsê em hevra lê bigerin. Niha ev herêm pir giring e hevalên ji ber binir ev der ev di herêma di çerçeveya zer de yani di nav xeta zer de herêma Qandîl e ji xwe sêdekan jî ev xeta sor e derdora wê û ev di navbera dijora wê jî çemberek zer heye ew der jî Xakurkê Xinêrê ye jora wî sînorên Tirkiye aliyê rastê aliyê Pêranşehir ku hûn dibînin wir çizgiyek spî heye xetek spî heye ew jî rojhilat e mintiqa soran û bakurê mintiqa soran hemû Bradost e. Van xetê zer a ku di jor de tê ji deşta heyatê tê a ku ji jêr de ji aliyê şeqlava jî çi ji deşta Herêrê diçe ji xwe xeta şeqlava hinkî vê aliyê din de diçin Hewlêrê. Yani ji ber ku ev herêmek giring e yek ji aliyê stratejîk ve ev der pir mühîm e ji ber ku weke hûn dibînin ev herêma Bradost yani bi taybet jî sêdekan di navbera Qandîl û Xinêrê de herêmeke pir mühîm e. Yani yek ku bixwaze ji Qandîlê biçe Xinêrê ya jî ji Xinêrê were Qandîlê mecbûr e di vir de biçe. Yani bi rêya bejahî biçe wekî din tirê nîne yani ya jî bikeve Rojhilatê Kurdistanê wisa biçe ji xwe ew jî nemimkin e bi hefta lazim e ku bimeşe sînorê Îranê jî tijî pastarê Îranê û tijî tiştên din. Yani ev xet eger ku gerîleya jî bixwazin bikarbînin ji bo wan jî mühîm e û ji xwe herkes vî tiştî zaniye tiştekî veşartê nîne di navbera di herêmên parastina medya de yani Qandîl û Xakurkê Xinêrê de xeta sêdekan xeteke stratejîk e. û hêzên PKK ji berê dalwê derê hene ne ku teze ne. Yani tiştan nû çi ye PKK di sid wesayîtên din şand wê derê çekê giran tê dinin û çekdarê wan tê dine belkî di nava wan de leşkerê Tirk jî henin ajanê Tirk jî henin yani merov yan nizane ji ber ku PKK tiştekî nabeje yani vanê gotin serê wan rîyê wan girtînê kîne çin ji ku hatine zêde nediyar e. Hêzên zaravan hêzên rojên nizam hêzên çin evana jî nediyar e lê sedema esasî ew e ku di navbera Qandîl û Xinêrê de ev korîdora were girtin PKK li wê derê
هێزا خۆیان لەشکری و ئیستخباراتی لەسەر ناوێت تورکیە زێدە بکە و وان خەتاش هەفتوو قوت بکە سەدەما ئەساسی ئەوە سەدەما دووە ji ber ku hêja weke me behs kir partiyên Rojhilatê Kurdistanê li wê derê sê partiyan niha dev ji çekê xwe berdan PDK İran Pak Partiya Azadiya Kurdistanê û Komela Komela evana xwe her sê jî yani nêzîkî PDK ne û ji ber ku van partiyan dev çekê xwe danîn û çûn ew ê çûn hewlêrê yani çûn bajêrê de yani bê çekin ew ê tenê wek partî bimînin bi rastî ew bimînin nemînin ew jî tiştek dinê tabî her endamê wan jî li gel vê biryarê ew jî meseleke dinê yani wer xuya ye ku gelek endamê wan li dijî vê biryarê ne ew ji vê yekê wek teslîmiyetê dibînin lê reve biriya wan li ser zextên PDK û piştî peymana bi PDK û Baxdayê û Tehranê vê biryarê stendî ev hêz yani PDK İran Pak û Komela çûn ew ê çûn hewlêrê ji vê mintiqê ji wer ku li vê mintiqê ji van hêzan jî hin kes hebûn hin grûp hebûn taybet li xeta berbizina ev der kê derê ev der li jora sêdeqan yani navbera Xarkûrkê û Xinêrê û sêdeqan da a li vê mintiqa yani li Bakurê Pîranşehra li vê derê wer xuya ye ku peymanek İranê ji dibe ku hatibe çêkirin ji bo ku ev mewziyê wan ji aliyê leşkerên hêzên çekdarên PDK ve were tişekirin ji bo ku PDK dibêje me soz daye İranê peymana me bi İranê re heye û em van partiya me bêçek bikin ew ê ti partiyek li vir li dijî İranê xebat neke Nêçîrvan Barzanî do bi devê xwe vî tiştî got em di navbera me da peymanek heye û em ê vê peymanê pêk bînin ev axaftina wî jî li vê derê binêrin نەیەکی ئەمنیمان هەیە لە بینی ئێمە و کۆماری ئیسلامی ئێران دەکرێت لەو لیجنە ئەمنی ئەم شتانە باز بکرێتن و حەلی بۆ بدۆزرێتەوە Berê dibêt navbera me û Îranê de lîjineyek yani desteyek saziyek komîteyek ya jî emnî heye yani ewlekarî heye û em tên cem hevdû hemû tiştî nîqaş dikin herî biryarê bi hev re distînin Nêçîrvan Barzanî do got di navbera Baxdayê û Tehranê de ji bo bêçekkirina partiyên Rojhilat biryarek hatiye girtin û em girêdayî vê biryarê ne PDK li ser vê yekê ji van partiyan xwest ku çekê xwe dênin welhasil ji ber ku van partiya çekê xwe danîn mümkün e vana vafekirî min gotibin ev partiyên ku ji vir çûn yani cî wanê biçûk in ji xwe zêde hêzê wanê mezin jî tune vî ya rastî îhtimalek ku gerilê PKK bikeve wir ji bo ku ew nekevin em her bikevin şûna wan yani dikarin diya wek sedem nîşan bidin lê rastî ne ev e rastî ew e ku PDK dixwaze hem van deverê ku hatine valakirin tijî bike ama piştî ku tijî kir ki viya li dijî PKK bikarbîne adin dixwaze ku ji bo dema pêş Türkiye niha li zapê xetimiye em dizanin ku armancek Türkiye ew e hemû Başûrê Kurdistanê hemû herêmên Palestîna medya dagir bike lê ji ber ku niha li zapê xetimiye nikare vir de wirde herê lê Türkiye li Xarkûrkê ji 2017 heta niha 2018 2019 êrîşa pêk dînê li hin deverên nêzîkî van deverê ku em behs dikin jî leşkerê xwe berê de bi cî kirî lê nikare pêş de biçe tenê ji bo îstixbaratê car cara ji bo tiştên din li wan de re dibînin mümkün e ku PDK Türkiye ji bo dema pêş ji bo amadekariyekî ev hêzên PDK şandivê wê der yani PDK piştî daxwaza Türkiye di sid wesayîtên zirxî û çekê giran şandivê wê der ji bo ku li wê derê korîdorekî çeke ku Türkiye bikarivê dema pêş te leşkerê xwe li wê derê deyne û ew bi xwe jî li wan qereqola bi cî bibin ya jî pêşî leşkerên PDK diçin çekdarên PDK diçin wan de re bi cî dibin û pişt re jî leşkerên Türk bi awayekî din bi ser hewlêrê ihtimala herin wê derê ji bo ku zêde îstixbarat te bigirin ji bo ku teknolojiya xwe wê derê bi cî bikin yani kî çit vê bila bêje ev tevgera PDK ji bo armanca xizmetkirina Türkiye armanca planên leşkeriyê Türkiye û İranê pêk hatiye İran jî van demê dawî ji ber ku İranê ji Partiyê Rojhilatê xwestibû ku hetanî 19 îlonê yani çend roj şûda 5 roj şûda ev demtiqedê İran dixwaze ku hetanî 11 îlonê ev partî çekê xwe deynin heta 19 îlonê biborin eger ku dananîn jî ew ê İran dest bi ewa bike dest bi êrîşa bike û niha van partiya ji xwe dest
اوی کرن وی پلانی پیک دینن ممکنه که پیدا که هم وی اپراسیون لسر ناوی ترکیه پیک دینه هم به وی آرمانجی پیک بینه هم جز ایران را بیجه که بنر ام لوی درینه اف پارتیه که هند خوازن چکی خودین چک دانین چون و ام لورن yani mümkün ki pedeke vî armancî ev ava pêkanî bin hal aliyê din bêguman li başûr rewşek ciddî qeyranek siyasî û aborî heye hem li başûr bixwe hem jî navbera başûr rêveberiya başûr yani rêveberiya Hewlêr û Bexdayê de ana jî van saeta jî Mesrûr Barzanî Kubat Talabanî û heyeta wezîra Buwara li Bexdayê ne bi Bexdayê bi Serokwezîrê Iraqê Sûdanî ra dîsa bi hin rayedarên din ra bi serokê partiyê ra hevdîtin dikin. Mesela çi ye ji ber ku Baxda perê wan nade, bi çi nade. Çima nade? Baxda dibêje ku hûn bi Tirkiye ra bazirganiya petrolê dikin û berê jî Baxda li dijî vî tiştî derketibû. Baxda wan gilî kiribû li dadgeha navnetewî a ticaretê li Parîsê û vê dadgehê jî milyar û nîvek ceza dabû Tirkiye. Li Tirkiye dema ku bi pedekê ra peymana petrolek giriye xalek wiha nivîsandî, madeyek wiha nivîsandî gotine eger sibê ro cezayek were ew ê pedekeviye yani ê ku vê petrolê difroşe evde ne ku ê distîne yani ev milyar û nîv dolarê ku lazim e Tirkiye bide Bexdayê ne ji ceba Tirkiye çi ji qasa Tirkiye naçe ev pera ew ê pedekevide yani pedeke niha ji ber vê biryara li Parîsê milyar û nîv dolar deyindarê Bexdayê û her me pedeke ya ji hikûmeta başûr mecbûr 625 milyon dolar mûçeyê maaşê memûra bidin. Tenê memûran her me. Bexda jî dibe em viya nade. Li gorî destûra Iraqê lazim e ku sedî hevdeh bütçe bidin hikûmeta Herêma Kurdistanê. Lê ji ber ku hikûmeta Herêma Kurdistanê bi serê xwe bi Tirkiye ra bazirganî û peymana petrol û gazê kiriye Bexda vê yekî nade. Niha Bexda dibêje em her me dikarin 380 milyon dolar bidine. 380 milyon dolar jî têra hikûmeta başûr nake. 380 milyon dolar têra maaş mûçeyê memûra nake. Yani tenê wek me hêja got 625 milyon dolar. Behsa tiştê dinê nakim. Lê malbata Barzanî, yê din, hikûmet, herkes dewlemend bûyî milyara dolar perê wan heye, perê wan derbarê. Mesela vîlayê wan hene li Amerîkayê bi 40 milyon dolarê, li Stenbolê nizam çîkê wan hene, li Mêrsînê lîmanê wan hene, nizam li Kêderê wan hene, zarokê wan li Berlînê, li Londonê, li Washingtonê, li New Yorkê bi milyona dolar erebaya digerin, bi milyara perê wan heye. Rojekî tîv birçî nînin, dinyek pere dixwin û perê xwe hemû jî li başûr nahêlin, perê xwe dikin Bankayê Tirkiye, perê xwe dibin Avrupayê, perê xwe kirine ewlekariyê, zarokê wan jî li dervenin, lê maaşê memûra jî nadin. Maaşê memûra nadin, perê wan heye. Maaşê memûra nadin, dibêjin Bexda pere nade. Bexdayê tawanbar dikin. Yani behsa ew ê xwe nakin, Bexdayê tawanbar nakin û çi dikin? Wê rojê Serokwezîrê Iraqê Sûdanî ji wan re gotibû, dome di weşana xwe de behs kir, Sûdanî dibêje binir ji heyeta partî a pedekê re ku çûbûn Bexdayê re dibêje, di nava mehekê de bû 17 cara diçin Bexdayê. Sûdanî ji wan re dibêje binir. Gelek Kurd, xelkê Kurdistanê li dijî mesor nekin, aloziyê dernexin ku hûn wiha dewam bikin, ez ê derkevim her tiştî bi hejmar ji xelkê Iraq û Kurdistanê re bêjim, wê çaxê hûn nikarin rêyê însanan binin. Yani demek Sûdanê tişta dizane. Dizîtiyê dizane, tiştê dizane, gendeliyê dizane. Velhasıl kelam niha rewş wisa li başûr evana jî ji bo ku mesela ev perê ku didin van operasyon û êrişên leşkerî yani şûna ku di sid wesayît leşker hêzên leşkerî çekê giran dişînin qadên gerîla vî pereyê bidin feqîra bidin memûra belkî maaşê wan ê meheke bike yani ev operasyon mesrefên leşkerî tiştên wisa hêsan nînin. Dixwazim vîya ji we re bêjim. Li wê derê rewş ev e hevalînêje. Niha bira dostê eger bi vê armancê
yani eğer Türkiye jibo kulvedere koridorek çeke navara Kandil Xenere Xakurke de revere girtin tane yek Armancaviye be yani partiye rojelat dibem şuna amacı teşekkür evji aliye mesele ile esas hedefi ve stratejik ewn esas hedefi ve stratejik dici gerilla hani her gavek dabejin dici gerilla ve her gavek pedeke dabejil pişti Türkiye yani fikir Türkiye Binir Türkiye ana hem bir avay Rojava Kurdu Kurdistan'ı dugarını hem nakokiyet ki nabara Kurda ve hem jî Almanca xoya dagirkeriye bekleyini. Le ekuş Türkiye'de de bir alikar, ekuş Türkiye'de van tişta bekleyini, ekuş peyatiye Türkiye'deki ki muhabın pedeke ve malbata barzani. Yani vana dibem aşkara bejin. Hen kesene de bejin işte vana bejin yekitiye Kurda. Yani yekitiye Kurda şop biviste. Gerek Kurd bivin yek. Ama yekitiye Kurda çavi navi mani kam çavi hoş şaştiye raj bigrin. Yani demek de çavi hoş şaştiye ra girt yekitiye sapek ne ki çi xata bike dibe were rexnekirin rastî were gotin ku yekîtiyek bi pîvan pêk were. Rewş wê derê ev e eger li vê derê hedeke xwe bicî bike û daxe care êrişê mewziyê gerîla bike hin hêzê din bişîne û li wan de ev provokasyona berdewam bikin kes nexwaze jî dawiye dawî alozî derkeve şer derkeve û divê herkes jî vî şera derkeve. Erê pedeke bi Tirkiye re tev digere, pedeke li sernavê Tirkiye tev digere, pedeke li gorî planê Tirkiye tev digere, pedeke li gorî ajandaya Tirkiye tev digere lê dawiya dawî şer derkeve jî ev şer ew ê hemû Kurd dijî zirar bînin. Ana Başûrê Kurdistanê, xelkê Başûrê Kurdistanê, gelê Kurdê Başûrê Kurdistanê bi dê hezara şehîd dan, bi hezaran berdel dan, kedek pir mezin dan, berdelê tekoşînek pir mezin dan, bi deha sal tekoşîn dan û li wê derê statûyek bi dest xistin piştî têkçûna rejîma Saddam, piştî têkçûna Baasê, piştî 2003 statûyek bi dest xistin û li wê derê mafê wan di nava Iraka Federal da di destûra bingehîn de hat qebûlkirin. Ev ya serkeftineke ji bo gelê Kurd ne ji partî û partiyek din ê malbata Barzanî. Ev destkeftiyek gelê Kurd e. Lê ewana hatin destanîn serê. Türkiye dît ku ew ê Kurd li wê derê bibin rastî bibin xwedî statûyekê malbata Barzanî wek qayîm danî ser wê statûyê û niha malbata Barzanî weke qayîmê Tirkiye li ser van destkeftiyê başûr disekin. Rewş ev e. 30 sala ne sazî bûnek heye ne tiştek heye ne ewkek heye yani tenê forsê dabêjin tenê pera didizin pera dixin ceva xwe tenê pê zarge xwezin gîtkin wekî te hedefeke wan tune heye wek xanedanekî li wê derê dest danîne ser eva Kurdan. Niha li wê derê rewş ev e yani dibe ku em rewşa biradostê herêma Sêdeqanê ji nêz bişopînin û ew bikin. Her roj bi we re hewl bidin ku parve bikin. Niha ku li wê derê cî bibin bêguman demê pêş de Tirkiye jî dikare êrişekî pêk bîne. Wek me hêja bas kir Mesrûr Barzanî, Kubat Talebanî û êdin heyetê bara çûnin Bexdayê van saeta de civînê wan dewam dikin û ê jî tiştek din heye. Li tê gotin li Rojava jî taybet li Efrîn heta Cerablus ku ev derjaliyê Tirkiye ve hûn dizanin hatine dagirkirin li wê derê ev komên çete yê girêdayê Tirkiye îro van saeta êvarê bi hev ketinin şerê hevdû dikin û di nav van çeteyê van çeteyê cihadîst de koma herî mezin Heyet Tahrir el-Şam HTŞ jî ra dibêjin. Evana berê navê wan el-Nusra bû. Niha navê wanê rastî jî El-Qaîde ye. Pişta navê xwe kirin Heyet Tahrir el-Şam. Tirkiye jî vana weke terorîst dibîne, Rusya, Amerîka, Awropa hemû alema wek terorîst dibîne. Lê evana Tirkiye re tev digerin. Yani başûrê Efrînê Cindrêsê vê xeta hettanî Cerablusê zilamê xuşandine hettanî min biçe. û divan saeta de ji ber ku di navbera wan de tim mişkilet dertên Tirkiye biriya Heyet Tahrir el-Şam van çeteyê xwe dîzayn dike. Werxuya ye ku planek heye ew ê hettanî Cerablusê vê mintiqê tenê têxin bin kontrola Heyet Tahrir el-Şam. Heyet Tahrir el-Şam jî di nava wan de jî nakokî henin destê Tirka di nava wan de jî mümkün e ku dixwazin rêveberiyek wan biguherin belkî demê pêş de navê wan jî biguherin ji bo ku ji lîsteya terorê ya navnetewî dernekevin û weke
متفقك وەکی شریکێکی مەشروع ڕەوا تورکیە وەرە ناسکردن و هێن هێزن ناو دەوڵەتیژی وان قبول بکەن yani ev plan meriyetê de ji ber wê şer heye lazim el bir heye mecbûr derece hebe li zapê jî îro hepege daxuyanî da got li zapê li betîna û Xakurkê van çalekîn di roja de 12 leşker hatine kuştin hebt şu an birîndar bûnin daxuyanek vî rengî da êrişên dagirkerî li wê derê jî berdewam dikin ez dinêrim ka eger pirsê we hebin ez wan pirsa dikarim bersiv bidim û ji kerema xwe re xebera nedin hin kes vir xebera didin ê ku xebera didin lazim e ez wan sîl bikim pirsek jî tune ê ku peyam şandina ji we re gelek spas dikim li vir jî em binirin tiştek tune bi xatirê we yê TikTokê em vîye biqedînin ew qediye û îşev vî awayê hevalên nêja wekim got heftê çend roja em ê hewl bidin her roj eger her roj nebe jî heftê çend roja em ê hewl bidin ku li vê derê li ser vê qenalê bi zimanê Kurdî heta nûk ji destê me tê rewşê şîrove bikin rewşa Kurd û Kurdistanê şîrove bikin û ez hêvîdarim ku hûn jî bibin alîkar ji bo ku em vê qenalê mezin bikin kêmasiyek me çêbû wê Sûrê mêze nekin û ê ku ji destpêkê temaşa nekirin niha temaşa kirin dibe ku hin tişt nebihîstibin dikarin serî de dîsa vekin û temaşa bikin û gelek spas ji bo we vêga bimînin di xweşiyê de û şev baş.